Tamam, em werin zererên vê rojê çi ne? Yanî bi rastî wekî me gotî feyde û zerer tev de ji fikrên te çawa nêrîna te erênî ye yan nerênî ye ew tercûme dike. Zererên wê dema kesek li yên dora xwe ew kesên ku hezkirinê belav dikin dema li wan binerin bi çavê hewceyê. Çawa bi çavên hewceyê? Dema ez bibînim do zewicîne herkî diyarîkî didin hev di vê rojê de an bi hevdû re derketine em bêjin derketine bi hevdû re geştekî. Dema ez li wa binerim bêjim ev yanî çima ew hezkirinê dikin çima ez na. Ez jî hewce me hezkirinê wekî wa bikim. Pervêdê bi çavê dixesî û hesedî. Ti dimêzênî. Heger bi va çavan ti dimêzênî çi li cem te derkevê? Ev hestên nizim, ev zebzebat pêlerzkên nizim ji cem te derkevin, bêhtir hewceyî ya te wê zêde bibê û kesên welê zewaca wa gelekî texîr dibin yan heger bizewicin jî ew kesê Dibê hevalê wan yan hevserê wan yan hevjîna wan ne ew kesê ku pê yan ne ew hezkirina ku dixwestin. Ev tenê ev haleta xwe dihêlê zererek mezin li wê kesî werê. Ji ber wê lê Em karin bêjin kesên li filmê romansî yan romantîk yan û ew stranên tê de hêza hewceyiyê bilind e. Li vê dirê ew kes gelekî hestên feqîr hewceyî balans tê de nîne. Dijîn û bi rastî ev roj ji wa re dibê rojek nexweş. Û di Qur'ana pîroz de Xuda gotiye len tenalul bir heta tunfiqu mimma tuhibbun. Çawa tunfiqu? Tunfiqu vê de gelek zanyar dibêjin yanî ji hestên hezkirinê û aştiyê û lêborandinê ji kesên din re. Ji hevalên te ev afrînderên kaînatên li ser rûkê vê zemînê. Em ê çawa ji vê haletê ji va kesan re em ê çi bêjin de ji vê haletê nerîna xwe biguherin Ji em bêjin ji vê stêtê ji vê haleta hewceyî ji hezkirinê re hezkirina atifî emotional bila çawa vegerin hala xwe ya fitrî ya eslî ji kêfxweşî û baweriya bi Xweda yê ku Ev kesên ha daye va kesên ha qadir e û dikarê ku tişta dayîn va ji hezkirin û xweşiyê bidê min û çavê xwe bigirê û bixeylênê û bi hezkirin ku hezkirina van kesan zêdetir dibê ji ber ku texeyul bikê ku hezkirina van kesan zêdetir bibê ya wê wê yan wê kesî yan wê kesê wê zêdetir bibê û wê bêhtir bi aşîtî bijî bi izna Xwedê. Fe li vê dirê wekî teqenîkî, teknîk, dikarê dema tu li kesekî bibînî di vê rojê de kêfxweş e. Ez ê jî biryar bidim ku ez jî kêfxweş bim. Ez ê jî belav bikim hezkirinê ji diya xwe re, ji bavê xwe re, ji xweyê xwe re, ji hevalên xwe re, ji zarokan re, ji ji heywana re, ji. Ji gula re ji her tiştê zindî di vê gerdûnê de ez ê jî hezkirinê belav bikim ji wan re ji ber tişta tu belav bikî wê bêhtir dubil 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 bi ser te de were û dema ez kesina bibînim kêfxweş ez dua bikim ji wan re ya Rabbî kêfxweşiya wan zêdetir bike ji ber kêfxweşiya wan wê min jî kêfxweş bike bawer bike kêfxweşiya wan ji kêfxweşiya min kêm nake keyfa wan keyfa min zêde dike ji ber ew hestên wan yên bilindê erînî Li min jî dibarin ku hestên min bikin erênî û bûyerên xweş bi izna Xwedê li ser me tevan de bibarîne ya Reb. Hêvî dikim gelek xal hatibin zelalkirin li cem me li ser hezkirinê û hemû rojê we hezkirin û xweşî be ya Reb.